Duhok ew parêzgeha xwediya 156 panzînxanên tomarkirî. Di niha de pêşbirkeya daketina panzînê bi şêweyekî berçav li ser bihayê litra panzînê dihe dîtin. Xwedankarên veanîna berhemên sotemeniyê jî dibêjin, daketina bihayê panzînê li ser daketina bihayê cîhanî ye. Şofêr jî pêşbirkeya kompanyan di berjewendiya xwe de dibînin. Merema me ew bû ku hemî panzînxane, hemî kompanî çavdêriya me bikin. Da ku bibîte da ku bibîte çavlêkirinek hemî xelk, hemî xwedanên panzînxana ji ber xelkê me. Dizanî ew qeyrana nike em tê de ev nehatina mûçeyan Ev e wek erkekê niştimanî em didanîn. Wellahî xelkê me hemû daxwazê dike bayê pazîn erzan bê. Yanî qeyran e dinya, şor nîne, mûçe kêm e. Yanî hingî pazîn erzan bê vêga veve kîye 550 xelkek hemû qestê dikin. Ne we yanî baştir e 600 a. Heke yekî dî vekî 500 a hemû diçin dewêrê. Qeyran e û pare nîne û şor nîne û. Xwedê di vê qeyranê de yanî wekî vê panzîxane vê mehatê em gelek hez dikin hemî panzîxane harîkar bin gel vê xelkê. Nexwastim ev panzîxane ve du car ez hatim ev panzînê zîb zîtîn te xwarin nexwastim ez di vê remezanê de xalik xelk mihtac e qeyran e. Spas. Li Duhokê pitir ji şeş kompanya sotemeniyê ji Tirkiye û Îranê diînin nava Duhokê. Serokê Lîjneya Sotemeniyê jî li Civata Parêzgeha Duhokê Diyar kir, asankarî dihên kirin bo her kompanyeka sotemeniyê bînî te nava Dihokê. Evro gelek bazirgana panzîniya înay bî egerê hindê ku ev panzîna hanê rêja wê hatiye xwarê. Digel hindê de taben em dirij dine ser berz yanî bilindbîna ya kualitiya vê panzînê pîş şêweyekî Li Duhokê em rêkê nadin ku kualtiya xirab bête di parêzgeha Duhokê de. Me du seyarê digerok hebîn vê gavê bîne çar seyarê digerok û. Xelk dibêjît li welatê neftê ne, lê bihayê sotemeniyê ne cîgir e. Lê peydabûna minafisê di nava kompaniyê ve înana panzînê ji bo parêzgeha Duhokê bûye hokara dabezîna bihayê sotemeniyê. Xelk jî xwe bi sûdmendê êkane dibîne li dema dabezîna bihayê sotemeniyê. Sîpan Amedî, NRT, Duhok.